Mihemed Qewas, Kurdekî ji Kobanê ye. Dibêje, ciwanên şoreşger keça wî ya şanzdeh salî birine û venagerînin. Mihemed li nava bajarê Kobanê, li kêleka peykerê şehîd Arîn Mîrkan rawestiyaye. Vîdeoya çarem belav dike temaşevanên hêja. Yanî berî niha sê vîdeo belav kirine lê Ti encam ji wan derneketiye. Li gorî gotina wî, ciwanên şoreşger keça wî li malekê veşartine û nahêlin derkeve derve û vegere mal. Dibêje keça wî wehîd e, bi tenê ye. Yanî ti zarokên wî yên din tune ne. Daxwaza wî ew e keça wî vegerînin. Dibêje keçik dixwaze vegere mal lê ciwanên şoreşger bernadin. Mihemed Qewas rica dike û dibêje. Keça min bînin. Eger hûn neynin, ez ê roja yekê ji cejnê saet 12 zerarê bigihînim xwe. Hûn ê wê demê çi bêjin? Bang li Rêkxistina Jinê, li HSD'ê, li YPJ'ê û rêkxistinên Rêveberiya Xweser dike keça wî vegerînin. Keça Mihemed ya Wehîd Dibêje malekê ji aliyê ciwanên şoreşger ve hatiye veşartin û û daxwaz dike ku keça wî zû bibin mal. Alo, ez Mihemedî Qewês im. Ez niha li kêlekê tîmsalî Arîn Mîrkanê sekinî me. Min berê sê vîdeo xwe bela kirin xweyî çaran e. Qîzê min e nêzikî vê derê ye ciwanên şoreşger di malekê de veşartine. Qîzê min bi hevalê xwe re şûrê dike divê ez kê veger me berra nadin. Qîzê min berra nadin. Ciwanê şorişger dihinî saet neh û ribek. Dihinî saet neh û ribek 27 mehê bû. Qîzê min ji devî qapî min rakirin birin xîskê min e wehîde kesî min tune. Xîskeke min e tene ye. Zarê min tune ne ji wê xîskê pê ve. Xîskê min e wehîde hevalin. Ez ji we rica dikim. A deh deqan berê pîskê min deng ji hevalê xwe re şandiye, hevalê xwe ji min re şand gotiye ez nêzikî Arî Mîrkanê ez kirime malekê, malek jin û qîzike têde ciwanê şorişger e li wir in min berra nadin. Ez kê vegerime malê xwe min berra nadin. Ez ji we re ca dikim hilekê bikin. Min berê jî min vîdeo bela kirine min ji we re got ez ê al vê şûnê. Al vê şûnê ku ez niha sekinî Saet 12 rî îdê sifteh ez ew ê çayê ku min kir wîne bibîne ku min çi kar kir. Ez ji we rica dikim qîzê min e nêzik e dike were malê xwe û ciwanê şorişger bera nadin. Deng şandî ji hevalê xwe re telefona dayikê vêre. Telefona dayikê vêre deng şandî ji hevalê xwe re hevalê xwe jî deng ji me re dişînê. Li nêzikî Arî Mîrkanê di wê di malekê de em nizanin malê kê de. Dibê ciwanê şorişger me berra nade. Ez ji hevalan rica dikim, ji hevalê kadro, ji hevalê jine kadro, ji QSD, ji YPG, ji YPJ ji giyan rica dikim. Bira qîskê min vegere. Zarê min jî pê ve tune ne. Qîskeke min e tene hê. Ji wê qîskê pê ve tune ne zarê min. Ma te dî qîskeke wehîd emrî xwe 16 sal be, mektebê dixwînê bibe here. Baba koro dibê. Ha ez li wê derê me, qîskê min dikê were berra nadine. Deng ji min re hat têlefonê, qîskê min berra nadine. Li dorê Arîn Mîrkanê di malekê de berra nadine. Min ji we re jî dîsa bêjim, dîsa jî bêjim. Yê rî îdî ye sifteh, ez li vê derê karekî bikim, ne karekî bi xwe bikim. Tehdîdê min ne ji kesî re ha. Karekî ez ê bi xwe bikime. Ez ê zirarê bi xwe gînime, ne ku bi îsana gînime. Ne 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 tehdîdê şorê min tehdîd ji kesî re ne. Nabe zirarê bigihîne xwe ev bav. Keça wî vegerînin, guneh e sibê hûn ê poşman bibin ew kesê ku ew keç birine bi rastî. Xwedê neke sibê ev camêra derkeve tiştekî xerab bigihîne serê xwe, ew kesê ku keça wî birine wê gelekî poşman bibin. Wê zirarê jî bigihînin hem Hesedê, Hem jî rêveberiya xweser. Ji ber vê yekê keça wî feqîrê şanzdeh salî ye, keçeke wehîd e, yanî vegerînin baştir e.